Muhammed Arif û apê wî, Muhammed Tahir û apê wî, yanî Muhammed û apê xwe Arif biryar dan ji Qamişlo biçin Ewropa. Destpêkê berê xwe dane Ezazê. Piştre ji Ezazê derbasî Tirkiyê bûn û çûne Îstanbulê. Mehekê li Îstanbulê dimînin. Piştî demekê bi riyên qaçax, bi riya qaçaxciyan diçin Bulgarya û ji Bulgarya diçine Sirbiya, piştre jî êdî deng ji wan nayê. Malbata wan ji Rûdawê re got, her du xortan ji şazdeh vê mehê ve, meha mijdarê ve her du xort wenda ne, pêwendî bi temamî bi wan re qut bûye. Hûn dibînin ev kur û yanî birazî û ap û birazî ne. Pêwendî bi wan re qut bûne ji şazdeh vê mehê ve. Malbata wan tiştekî li ser van her duyan nizane, li Sirbiya wenda bûne û bi riya Rûdawê dixwazin eger kesek tiştekî li ser wan bizanibe malbatê agahdar bikin. Heta niha nayê zanîn çarenivîsa van çi ye. Ezedîn Tahir bavê Muhammed ji Qamişlo li gel min e. Kek Ezedîn tu bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim kengî te bi kurê xwe re deng kir? Kengî roja şazdehê mehê, şazdehê mehê, şazdehê mehê saet 12 kêmiribe kuşev. Negot ez li ku derê me? Belê li Sirbiya bû. Li Sirbiya bû. Sirbiya. Aha. Li Sirbiya bûn. Ew birayê te Arif bûn, ne bi hev re bûn. Her du bi hev dû re bûn. Aha. Ji te re negot halê me çi ye, wed'ê me çi ye, em li ku derê ne, em ê kengî derkevin ji Sirbiya? Belê ji me re got. Ji me re got ku ez li Sirbiya ma, grûpê me va giha Sirbiya, em gihan nêzikê kampê. Yanî şolê kîlometrekê dûrî me ye kamp, em ê kevine kampê de. Erê. Kamp li wê li Sirbiya heye. Û me ji wa re got, me got wexta hûn da kevine kampê de ji me re mer berî hûn kevine kampê de be yanî hê emanê em ketin kampê de. Jiyan din ku van çûne kampê û axbarê wan qut bûne. Baş e. Ji wê ji wê ji wê saetê re. Tu deng ji te re neşandiye? Tu deng. Na na ne û deng e. Ji hingî ve axbarê wan nake qut bûn. Hinek hevalê wan a dibêjin dibê em vegerandin polîsê em girtin li vê kampê polîs em girtin em xistine ereba de û em anîne ser hidûdê Bilgara. Aha, yanî ji Sirbiya vegerandine Bulgarya. Ha, ji Sirbiya vegerandina Bulgarya, hevalê wa dibêje. Û ji Bulgarya avêtina hidûdê neqeba xwe û Tirka de. Baş e. Kesekî ku bi wan re bû, qet tu tu nikarî xwe bigihînî wan. Mesela kesekî ku bi birayê te û bi kurê te re bû. Bi Xwedê Her tevî ji wana dibêjin dibê heta hidûdê Bulgarya em bi hevdû re bûn. Û yanî ew dibê û wisa dibêjin dibê heta yanî heta polîsê Bulgarî em avêtin ser hidûdê Tirka dibê em bi hev re bûn. Ê baş e birayê Ezed birayê Ezedîn ew kesên ku ji Tirkiyê birine Bulgarya û ji Bulgarya birine Sirbiya qet ti dan û standina te bi wan re tune bi wan kesan re tune qaçaxjî meselen ji te re bêjin Belkî qaçaxcî xebera wan ji zarokê, ji kurê te û ji birayê te hebe? Ma qaça em ji war dibêjin, ew jî dibêjin yanî dibêjin em em nizanin. Ti xebera rastî nadin me. Kesekî we li Dibê girtî ne. Girtî ne, dibê dibe ku girtî bin. Hinek derewa dikin yanî mesela derew tê de hene, hinek dibê girtî ne, hinek dibê kampa de ne, hinek dibê cem hikûme ya her kes kî şiklekî dibêjê. Kesekî Hinek dibê mirî ne. Xwedê nekê. Kesekî kesekî ji te pere xwestine bibêje peran bide min ez ê li kurê te bigerim û li birayê te? Na na. Na kesî pere negeriya em lê li wa digerin. Xelkê me li wa digerin niha ke li Bulgarya û li Tirkiya De baş ez ka vê ez ez ka ka vê bipirsim. Kesekî we li Bulgarya heye, kesekî te li Ewropa heye? Ha Brahim wa tev li Ewropa Baş e. wan hat. Çûne Bulgarya? Bira herin Bulgarya, herin Sirbiya li li wan bigerin. Wan ha li Bulgarya li wa digerin. Aha. Yani ev çar rojê wa çêbû li Bulgarya li wa digerin û li Tirka jî digerin. Û anayê dakevin sibe sibe bê di sibe bê dakevina Serbiya jî. Heta niha ti xeber nehatiye. Bira biçin li cem polîsan pirs bikin, bira biçin li yanî muhamiyekî bigirin li wê derê muhamiyekî avukatekî bigirin li li wan bigerin baştir e. Hinek peran bidin belkî bibînî mêvî dikim tiştek nehatibe serê wan. Kurê te çend çend salî bû? Wala 19 salî ye. 19 salî ye? Dengê min tê te? Ha talibê camiayê yanî. Aha çi dixwend? Îdaret emal dixwend. Îdaret emal li ku derê dixwend? Qamişlo camia Qurtubayê. Zewicî bû? Na. A. Birayê te? Birayê min mutzewic e. Zarokî wî li wir mane, ne? Zarokî wî li cem wan man. Ha li vê dêne li Qamişlo ne. Sê sê zarokê wî ne. Pîreka wî ye. Da hêvî dikim bibînin tiştek nehatibe serê wan. Gelek caran kesên weke te derdikevin li zarokên xwe, li aîla xwe, li malbata xwe digerin. Bangeke te ya din, gotineke te ya din heye? Walla em bi hêvî ne ji we. Ewelen em em teşekura qenata Rûdaw dikin û dilbixwîn bi xwe jî. Sax bî. Û em dixwazin Em dixwazin dengê me, hûn jî dengê xwe bigihênin li riya Rûdaw munezemat bin, munezematê însanî, Selîb Ehmar, heyetê duwerî alîkariyê bide, ne ew tenê ne, gelek hene. Kesê ku wa bibînê bila yanî me re biştexilê, bi Rûdaw bi re ştexilê, elmuhim ilm bide, ilmekî bide wana, musaedekê ji wan biqedimêne. Belê. Kê Mihemed Tahir û apê wî Arif Tahir dîtibin, malbatê agadar bikin ya jî bi Rûdawê re bikevin pêwendî. Em ê bigihînin malbatê û hêvî dikim selamet bigihên cihê xwe. Gelekî spas bavê Mihemed Îzzedîn Tahir ji Qamîşlo bi min re bûyî. Mala te ava. Ehlen û sehlen.